Nav civakê me Kurd de heye. Prosey zewac mewzûekî zor girîng e. Îsta mesela min nimûneyî bênim. Min nimûneyî bênim bo xelkê Rojava. Xelkê Rojava gêncekî esta li Ewropa hez bike zewacî bike. Min wek mamosteyê ayînî li pê re diaxivim, qise dikim, bêjim bo xatirê tê dûrî heramî bibê zewacî bike. Dibêje mamoste çon zewac bikim? Emro zewacî bikim kêmî 3000 dolarî min natwanim zewac bikim. Heme li Rojava. Rojava. Bedaxewe gihiştiye merhelekî ista te diçê keçekî dixwazê bo zewacî şer'î helal ser sunnetî xwe û pêxember. Dayikî bavî dibêjê kake me hez heye yanî 10,000 dolarî gerek hûn bidin heqî go keç heqî muherib heqî qaçaxçî me û keç ji Sûriya ji Rojava aniye Ewropa. Ewe yek. Eweş hatote ser proses. Ewe yek. 5000 dolarî min daxwazî şîrî xwe dikim. Rê daye te ew keça xwedî kiriye daxwazî çi dikê? Şîrî ya. Aa şîrî ewa yek di du ewa pênc ewa bû 15,000. Kaka min Ezîz Weysî jî dixwazim. Ê bi qudretî min newa ewa 5000 e. Ewa jî nimûne yanî bes her kesî her kesî li gorî zewqî xwe her yekî li gorî mezacî xwe. Ewa Ezîz Weysî tenê ha ji bilî hala ji bilî sala ji bilî salî got ez ew dawet lê bikim ew jî nekîmî çar 5000 dolar e. Ewa 20 îsta hê em negihiştime mamosta ka bêjê min mehrî ew keça çi ye muqeddîme muaxir hê me behsî ewa mesela nekiriye. Carê we her nekiraw. Demek ew gencayê bêje mamosta wela qudretî min bo zewac nîne. Hê 101 salî min zewac navim. Ewa 5 deqa herim Bahnhof bi Almanî jê re dibêjim 5 deqa herim Bahnhof cihî me hetî qîtar 5 deqa herim Bahnhof bi 50 dolarî min îşê xwe tewaw dikim. Telefon bo teksêka kaka min basim. Belê. Bi rastî.